Lêkolînerê aborî Xurşîd Elî ke ji bajarê Köln a Almanyayê mêvanê min e. Silav bo te kekê Xurşîd. Kek Xurşîd giringiya rakirina sizayên Qeyser li ser Sûriye ji bo Sûriye û ji bo ji bo Sûriye tê çi wateyê, ji bo veberhênanê li Sûriyeyê tê çi wateyê? Kerem ke kekê Xurşîd. Belê bi rastî Piştî zêdî pênc sala ji va cezayê han gi Reîsê Emrîkî Trump Kongrêsê Emrîkî di sala 2019 de li ser hikûmeta Sûrî danîn û gelek şerîkat û kampanyê pêv û Benga Navendî a Sûrî ev wîlayeta di dwayê ji Trump re piştî a yekê wextê wî çaxî wî ceza erê kirin û îro wîna wek dibê ceza okê kirin bi raştina va cezaya li ser hikûmeta Sûrî û Benga Navendî Sûrî. Bi rastî wê ji Sûrî gelkî baş be ev gava han hat avêtin ge wextê ev cezayê Qeyser hatin raştin ji ber tehda wêna gelkî hebû ne bes li hikûmetê tehde li miletê Sûrî tebayî hebû di ev dema çû di çi tehwîlatê pera Çênebûn, Benga Navendî Sûrî û Binûgê Sûrî giş dervî nîzama Swift bûn a alemî kesî nikarîbû dolarek rismî şandiba Sûrî ya Sûrî şandiba derg de. Piştî rastina ev cezayê Qeyser wê gelek kampanî îro ê dixwazin wek dibê istismarê di Sûrî bikin wê wê vegerin Sûrî û wê gelek benga navendî jî wê pere di riya wê nar çûn û hatin çêbibe, bengê dinî li hundirê Sûrî jî wê rewşa wana çêtir bibe ji alî tehwîla pera û wê bengên dî jî ê eqlîmî Urdinî bin, Xelîcî bin wê bihawlîn ew jî gibên Sûrî karibin firûna nih vekin ge ev tiştê han wê bihêle istismar di dema bê de bilind bibe wê wê rewşa lêreya Sûrî wê di di şeş heft mehê bê de wê ji 10 heta 15 sedî 20 sedî wê çêtir bibe wê rewşa milet jî bêhtir bibe çêtir bibe wextê ev seza bên rahiştin. Kekê Kekê Xurşîd dixwazim bizanibim gelo metirsî heye ku desthilata Şamê Rakirina sizayan bo xwe bi kar bîne, yanî Şamê bidê pêş, cihên din paşguh bixe, mesela wekî cihê Durziyan, cihê Elewiyan, cihê Kurdan. Ev metirsî heye kekê Xurşîd? Belê, ez dibê Serokê Emerîkî Trump got, wek dibê şert û mercê wîna hene, Ev ev ceza hilanîn cezayê Qeyser ser Sûrî bes her şeş meha ya dawiya sala 2026 divê Reîsê Emerîkî raportkê bigihîn Kongrêsê Emerîkî bêje bê ka sê sê şirût hene. A ewil ino rewşa Sûrî bi cîranê wê re çawa ye ev dewletê hawirdora wê na. A di rewşa Sûrî bi eqeliyata re. Ya bi Kurda re, bi Drûza re, bi Elewya re, bi Îsmaîlya re ka çawa dimeşe. A di û divê Sûrî dijî terorê rabe. Yanî ev sê şertê Trump divê Sûrî pêk bîne, şeş meh di heta salek di divê Trump teqrîr ke rake Kongrêsê Emerîkî. Erê cezayê Qeyser çûn, bes ev cezayê Qeyser cardî ino wek dibêje mesela bawerî di nav kampanya de, şerîka de û gelek dewleta û Sûrî tune bi îtîbar rewşa siyasî heta ana ne aram e, rewşa aborî ne aram e, rewşa Sûrî bi tevayî ne aram e, bi hacetî demekê ye heta ev rewş çêtir bibe. Li gor tiştê li Swêda bû, yanî ana Swêda em karin bêjin Wek dawa federaliyê dike, dawa lamerkeziya siyasî dike. Îro Kurd jî dawa lamerkeziya siyasî dikin, Elewî jî dawa lamerkeziya siyasî dikin. Ev tiştê han gişt astengîn li pêşiya hikûmeta Sûrî û reîsê Sûrî divê berî hemû tiştî bi va cezayê Qeyser hatin raştin, divê pê re karibe guhertinek siyasî çêke, destûrkê neh çêke, gi miletê Sûrî giş têd xwe bibîne. Wextê Baş e Kekê Xurşîd nuha Kekê Xurşîd nuha salek bi ser têkçûna rejîma berê çûye. Ev salek e ev hikûmeta veguhêz e. Lê di vê salê de gava ku mirov li encama dimêzênê li kiryarê hikûmeta Şamê temaşe dike, dibîne ku bi rastî bi mixabinî ve Pêngavên ber bi demokrasiye ve, pêngavên ber diyalogek nîştimanî ve, pêngavên ku rewşa pêkhateyan baş bike. Nehatiye avêtin. Ew pêngavên ku hatine avêtin tenê di çerçeweya ew kesê ku berê pêwendiya wan gel Heyet Tehrîr li Şam bûye. Yanê te diyar kir niha ku dê rapora yekem 90 rojî bê, piştî wê dê 180 rojî bin rapor ê ku divê pêşkeşî Kongres û Senatê bên kirin. Kekê Xurşîd ev yek ev yeka ku min behs kirî ev sala derbas bûyî. Çi wêneyekî didê mirov ku ji bo pêşerojek baştir bifikirê? Belê di ev sala çû di rewşa aborî li Sûrî bi rastî pêş neket, bes li gor Benga Navendî a Sûrî dibêje yek sedî aboriya Sûrî wek dibê avayî tê çêbû hat bilindkirin yek sedî. Dewletê ji nîzaata derdikevin, ji şer derdikevin, Ji bîsta heta sî û pênca sedî ya heta sî sedî aboriya wêna bilind dibe û xweştir dibe û avayî tê çêdibe. Sûrî wextê benga navendî dibe heta ana benga dewlî dibêje yek tenê sedî rewşa wênî aborî hatiye başkirin. Yanî tê xuyakirin û ti gavin aborî, siyasî li Sûrî nehatine avêtin di ev sala çû de û ev danûstendina Hikûmeta şer'e dikir bi kesare ev kesin hinek kurd bin ya hinek dirzî bin ya hinek elewî bin li gor kêfa wa bû ne li gor kêfa miletê kurd bû ya li gor kêfa miletê dirzî bû ê dirzî ya ê elewî divê tê xwestin ji hikûmeta şer'e bi miletê sûrî tebayî rûnê wek ana îtîfaqiya Dehê Adarê a nêvîna nav Qesed û û hikûmeta Şer'e de heye û Kurda jî piştî konfrasê meha çara li Qamişlo çêkirin gotin em Kurd amade ne bi hikûmeta Şer'e rûnên heta ana Şer'e ne amade ye bi wana rûnê û li wana vegerînin. Baş e di vê çerçeveyê de ji te bipirsim kekê Xurşîd yanî ev çerçoveya ku te xêz kirî de yanî rakirina sizayên Qeyser Dikarê rewşa Sûriyê ber bi başiyekê ve biçe. Nuha mirov bê bixwazê nexwazê ev rastî heye ku Washington destê Ehmed Şerh destê desthilata wî girê dayê. Yanê ger wan başbûnan di warê siyasî, aborî, pêkhateyan de pêk neyîne, Dîse siza li ser wî dê werin sepandin. Ango rakirina sizayên Qeyser dikarê rê li ber başbûna ez ji te re bêjim aboriyê, peywendiyekî demokratîktir, demokrasiyekî baştir bo Sûriye bîne. Tu çawa fikir dikê kekê Xurşîd? Belê wextê hikûmeta Sûrî a demkî gavna bavê ji di vî alî de rewşa siyasî li Sûrî miletê Sûrî gişî bikî yek û karibin bi hev re mafê wan î destûrî bidi wana û wextê xelk bibînin mafê wan î destûrî giyawa wê karibin di aboriya Sûrî jî bişixulin. Wek dibê Dirzî wê rizmanatiqê xwe dibişixulin, li cîna du îstismarata bikin, wê Kurd wilo bikin, wê Elewî wilo bikin. Îro me tefsîl cem hersî aliyayî heta ana naxwazin ti istismarata bikin ji ber aramîk siyasî, emnî tune. Ji şer'e tê xwestin îro vê aramiya siyasî çêke, îtîrafê bi Kurda bike, bi Dirziya bike, bi Elewiya bike, wana gişa têxe hikûmetê, karibin di manatiqê xwe de di riya di riya wek dibê federaliyê, di riya namerkeziyê siyasiyê karibin rewşa xwe baş bikin û ev ê han jî wê bihêle istismarat çêbibe, wê bawerî çêbibe di nav miletê Sûrî bi tevayî, wê baweriya eqlîmî dewlî jî çêbibe bi hikûmeta Sûrî, wî çaxî wê xelk bên istismarata bikin, wê rewşa milet xweştir bibe. Bes heta gavin nayên avêtin li ser erdê di rewşa aborî de, di rewşa siyasî de rewşa aborî baş nabe, hikûmet nikarin islah iqtîsadî çêke, heta istiqlaliyet qeda wek dibê a yasayî tune be, xelk cardî nikarin ti karî bikin, heta ana hikûmeta şer'e dibê bi sed milyarî me iqûdê iqûd weqeandin bi gelek kampanya re gil Sûrî karibin dest bi avayê bikin û gelek istismarata bikin heta ana kesî ti gav navêtiye, heta ana hikûmeta Sûrî gavê davêje teberuata di hevdu wek dibê pera dide hevdu di bajara li Helebê û li Hema û cîn de ji bo karibe wek dibê mûçê karmendê xwe bidiwana ya ji bo karibe tişna bike li ser erdê qitaê siha de yanî ev tiştê han bi rastî hikûmeta Sûrî vê mesuliyet hemilîne divê gav navavêje di warê siyasî de di rewşa aborî çêtir bibe û wek min got gavka de wê Reîsê Emerîkî Trump û Kongresê Emerîkî jî dextê gelkî dikin. Gavin bê avêtin rewşa Sûrî a siyasî giçêtir bibe. Belê, spasiya te dikim kekê Xurşêd Elîke, lêkolînerê aborî ji Kölna Almanyayê mêvanê me bû.